Ez ê îro ji we re behsa çi bikim? Yanî di dawiya bultenê de min ji xwe ji we re behsa gelek tiştan kir. Siyaset û şer û dî ev tiştên vê dawiyê behsa yek ji kevintirîn wêstgehên yanî mihetên tirênê li Sûriyê bikim. Ew jî wêstgeha Meydan Ekbes e li Efrînê. Ew wêstgeh yan jî ew miheta stasyona tirênê berî bêhtirî 100 salî ji aliyê Fransa û Almanya ve hatibû çêkirin û Ewropa bi Sûriyê û bi Bexdayê ve girê dida wê demê yanî. Lê ji ber şerê navxweyî li Sûriyê niha ew stasyon kar nake. Di navbera salên 1908 û 1913 de li gorî projeya xeta trêna rojhilat hatibû damezrandin yanî hatibû çêkirin. Dî bi dehan xelkê deverê jî di wê stasyonê de kar dikirin. Nêzîkî 370 malên gundê Meydan Ekbes hene, derdora 1800 kes lê dijîn. Raporteke taybet ji nava Efrînê ji Meydan Ekbes ji me re hatiye û xelkê wê derê jî tê de diaxivin û lê temaşe bikin. Wêstgeha trênê ya Meydan Ekbez e ku vedigere berî bêhtirî 100 salî û dikeve bakurê rojavayê Efrînê li nêzîka sînorê Tirkiyê. Giringiya wê ew bû ku westgeheke sînorî bû di navbera Sûriye û Tirkiyê de û pêgeheke avahîsaziyê ya xwedî sirûşteke cewaz bû. Lê di salên dawî de rastî gelek wêranî û talanê bû. Heta sala 2011 jî kar dikir. Endezyarên Alman û Fransî ew di çarçoveya hêla trêna Rojhilat a xurt de damezrandibû. Wê hêlê Ewropa bi Rojhilata Navîn ve girê dida heta digihîşt Bexdayê. Ew hêleke çûn û hatinê bû, sernîşîn û bar vediguhestin. Hevo miheta ye hevo mihetê mîlyonek bezê ye. Bi vê rojê dibîn bufê. Hevo berê metam bî. Hev miheto 1933 hot çêkirin û vo miheto çêkirinê gênde Franso bî, Olmon bî muşareke kirin û bi hev re şixulîn û coêz kirin û şexola heto berî vê solî 2021 heta solî 2002 solî 2002 vir do sekinî. Ala kul hal miheta şexola û dirîj e yanî di vir do heto bi serî wî do heta noko qûnoq hene vir ro dibîn wekî bîna şixulê Fransa e şixulê Alman e miheta bi xwe heva jî û dî Tirka bî di vir de rûy dinişt mudîr miheta î Tirkiye bî. Li gorî dîzayna avahîsaziya Almanî bi dîwarên kevirîn hatibû avakirin. Duyem wêstgeh e li navçeyê piştî westgeha navendî ya Helebê. Wê demê sotemaniya trênê êzing bû, piştre bû komira kevirîn ku êdî leza wê jî bêhtir bû. 1903 wextî ev miheto çêbûyî muwezef ji gund hebîn yanî pironî xwe ji gund bîn ji derve jî hotin li Meşolê hotin li Mobatê hotin yanî dûr me hotin li vê derê li mihetê dişixulîn. Hê Hemîd hebî bi emir e, Hecî Mîs hebî hew jî bi emir e bes em nikon tewelid 100% hewldin. Lakin hevno ji mêj ne yanî rehmetî bîne teban. Hebîn yanî Ezetî Xelê hebî pir hebîn li vî gundî muwezef bîn li mihetê di Bexdad dewam dikirin li vir dewam dikirin li mîlyonek bezê diçûn dihotin. Meydan Ekbez wêstgeheke stratejîk bû li ser hêla hêsinî ya wê trênê ku beşek bû ji rêya ku Îran bi Sûriye û Tirkiyê ve girê dida. Vê yekê jî rol û girîngiyeke mezin dayê ji bo tevgera bazirganî û geştên di navbera Rojhilat û Rojava de. Di navbera salên 1908 û 1913 de di çarçoveya hêla trena Rojhilat de hate damezrandin. Wê demê jî bi dehan xelkên deverê tê de kar dikir. Gundê Meydan Ekbez nêzîka 370 malî li xwe digire ku dike derdora 1800 kesî.